Serkirdeyekê Kurd di Hevpeymaniya Niştimanî ya Hêzên Şoreşê û Opozisyona Sûriyê derbarê rewşa Kurdistana Sûriyê û bajarê Minbicê hişyarî da û got ku çarenivîseka reş û nediyar çaverêya wan dike. Serkirdeyekî Kurd ê Sûriyê hişyarî da derbarê kiryarên PYD û got, Pêşerojek reş hêviya Rojavayê Kurdistanê ye. PYD ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê bang li rejîma Esed dike û diyalogê bi Kurdan re jî red dike. Nûnerekî Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê Enekesê di Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreşî û Opozisyona Sûriyê de îro di gotarekî rojnamevanî de ragihand ku pêşeroja navçeyên Kurdî di rojhelatê Çemê Firatê û Kurdistana Sûriyê de gelekî tarî û nediyar e. Hevdemê ku PYD berdewam e di kiryarên xwe de derbarê miletê Kurd de. Herwiha PYD daxwaz li peydaxwazê ji rejîma Esed Herwiha PYD daxwaz li peydaxwazê ji rejîma Esed re dişîne. Lê çi rê nade çi cora danûstandinekê kurdî kurdî bibe. Sekreterê Partiya Çepa Demokratî Kurdî li Sûriyê û endamê Hevpeymaniya Niştîmaniya Sûrî Şelal Gedo derbarî rewşa bajarê Minbicê de got, Rewşa bajarê Minbicê û rojhelatê Çemê Firatê gelekî aloz e û ew jî di encama biryara Serokê Amerîka Donald Trump ku derbarî vekişîna hêzên Amerîkî ji tevahiya Sûriyê û piştî biryarê navçeyê bi tevahiyê pêşbergeriyeka germ di navbera hêzên çekdar li navçeyê de dît ji bo dagirtina vê valehiya ku vekişîna hêzên Amerîka wê dirust bike. Her wiha got, Çê li hev têgihiştinek di navbera hemû aliyan de çêbibe jî lê rola sereke dê rola Rûsyê li Sûriyê de be. Piştî vekişîna Amerîka û dê kes nikare bê Rûsyê gavekî bavêje çi navçeyekê, çi rejîm be yan jî Tirkiyê be. Artêşa Niştîmanî ya bi navê Artêşa Azad be jî. Derbarî rewşa Herêma Kurdistanê de jî Gedo anî ziman, rewş girêdaye bi kar û kiryarên PYD û Rêveberiya Xweser ya tekalî û eger PYD berdewam be di kiryarên xwe de li dijî aliyên din yên Kurdî, dê çarenivîs û pêşeroja Kurdistana Sûriyê reş be di metirsiyê û tariyekê de be. Belê temaşevanê ja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên Rojavayê Kurdistanê niha li stûdyoya birêz Ebdulbasit Hemo cêgirê Serokê Hevpeymaniya Nîştimanî ya Opozisyona Sûriyê li gel me mamoste Ebdulbasit tu bi xêr hatî. Sersala te jî pîroz bê dawîn roja di sala 2018 an de hevkêşên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê piştî ku biryara Amerîkaya vekişana hêzên xwe hatî standin roj bi roj Têne guhartin, germtir dibin, aloztir dibin, berev geşbûnê diçin. Dawîn helwêsta Amerîka ew bi sînatorekî Amerîkî Lindsey Graham dibêje, bi gotina sê çar bijarde dane pêşiya Kurdan besê da ragihandin besêk ji wan got, Amerîka ji Sûriyê venakişê heta ku hevpeymanên xwe yê Kurd biparêzê. Şirova. Di pêşî de êvar baş bû tew temaşevanê hêja. Di vê êvara sersalê, sersala gelê Kurd û gelê Sûrî tevahî pîroz dikim ku hêvî me ku sala tê sala azadî û aştiyê û biratiyê jî bê. Gelek spas mamosta. Helbet îro qonaxa siyasî ya nû gelekî zehmet çêbû bi rastî bi taybet piştî ew Twittera Serokê Amerîka gelek tişt tevlî hev kirin. Hinekî bêhêvî çand lê ez dibêjim ew bêhêvîtî ne cihê xwe de ye. Ji ber ku rewşa Kurda hinekî wê ber başbûnê vê bê. Qonaxeke nû tê meşandin, lihevkirinek tê. Amerîka ne mimkin e heta dawî ji vê herêmê derkeve. Şerê Efxanistan dest pê bû, hat Iraqê, hat Sûrî. Ne mumkin e Amerîka bi hesanî dev ji vê herêma giring berdê. Lê mumkin e bi şêwenê leşkerî ew jî hêdî hêdî alîkariyeke tifaqeke dewlî heye di navbera Rûsya û Amerîka, di navbera Rûsya, Amerîka û Tirka de li ser neqşa pêşeroja Sûrî ji ber piştî heşt sala ji krîza Sûrî Bi rastî qonaxeke nû salatê wê dest pê dibe, bi taybet piştî Pederson melefê doseya Sûrî nû dest pê dibe. Heşt salê berê bi awakî ne, sala tê wê qonaxekî dest pê bike bi serpereştiya Amerîka bêguman û Amerîka û Rûsya û Tirkiye. Wate gotina te Mamosta Abdulbasit ku sala 2019 an wê ji bo doza Kurdî saleke cihê geşbîniyê bê û tiştine baş an ku mafên Kurda wê desteber bibin di Sûriya nû de yan jî ne? Hinekî ez nabêjim tê mafê gelê Kurd destxê lê xeter jî heye bi nefsil weqt. Çawa? Heker mala Kurdî yekrêziyek bê avakirin bê guman wê Kurd hinekî di zehmetiyan re derbas nebin. Lê heger hat û Kurd ne yek bin, ne helwest bin, bêguman wê Kurd hinekî qezenciya wa kêm bê. Lê tevl û şerê îro li seranserî Sûriye û temamî Sûriye dibê, hîna jî Kurd em di qaxez doza gelê Kurd ya herî giring e. Bi taybet piştî xatirxwaza Bete yanî de Mistura ku doseya Sûrî dest jê berda got, Pêwîst e garantiya mafê gelê Kurd bê parastin, ne ku mafê gelekî hinekî dî. Ji ber îro netewa di duwa di sindorê Sûriye de Kurd in. Lê di heman demê de jî dosa gelê Kurd li Kurdistana Iraqê Sûriye bi yek doseyê bi hev re dimeşî. Ne mumkin e dikaribê doseya mafê gelê Kurd û pêşeroja gelê Kurd li Iraqê, li Kurdistana Iraqê bê Kurdistana Sûriyeyê dûrî hev bike. Ji ber vê yekê jî ez hinekî bi geşbîn im du pêşerojê ji ber ku îro Me gelek Kurda qonaxa herêmî de me qezenc nekir, ji ber ku hêviya Kurda ew e ku doza gelê Kurd di seranserî asta navdewletî bibe û îro asta Sûrî doza Sûrî asta navdewletî ye. Îro qerara dewlî pêşeroja Rûsyayê dimesêne û bi taybet jî yanî piştî hatina îro civateke John Bolton heye Şêwirmendê Navdewletî ê Netewî Amerîka di çentê wî de gelek tiştê esasî proje Amerîkî ya nû heye. Wê serdana Îsraîl bike, piştre jî serdana Tirkî bike. Her du dewletên esasî Îsraîl û Tirkiye ne mumkin e bê wana çareserî û pêşeroja Sûriye bê danîn di gel tifaqa Rûsî û helbet jî piryar û armancê Amerîka ew e ku divê Îranê ji meydana Sûrî dûr bixe. Rengê şer bigihê qonaxa Behra Sor, ji ber ku niha tifaqeke Kendavê, welatê Ereba tê avakirin, pirsgirêka Yemenê divê pirsgirêka Sûrî bi awakî dewletê xwedî bandor ê ku cografya wa giring in bêhtir bi Sûriya ye, Tirkiye ye. Ne mumkin e ne Amerîka ne Rûsya karibe vê cografya bê Tirkiye bike. Lê Îran cografyayê di Sûriyê de alav in destê wê de hene, rejîma Beşar in, mîlîşyatê wê ne di hundirê Sûriye de. Lê Ez hinekî wek min got, bi tifaqatê di navbera Amerîka, Rûsya ku li Arjentînê li hev kirin û xêzê dawî kirin, ne ji ber xwe ve hat Trump nişka ve û dihê cara jî Trump gotibû, Amerîka gotiye ên em hatine Sûriya ji bo şerê DAIŞ'ê. Lê şerê DAIŞ bi awakî dawî nayê, lê vekişana Amerîkî ne bi awakî wilo dîrekt bê, wek we diyar jî kir, Îro di hundirê Minbicê de gelek tişt hatin kirin. Rejîmê got ez derbas bûm lê Amerîka û hevpeymaniyê got na. Mamoste Abdulbasit ez dixwazim ser serdana John Bolton bisekinim te got serdana Îsraîl û Tirkiye bike û gelek tiştên girîng di nava wî çenteyê dûplomasî de hene. Hevkêşa Rojavayê Kurdistanê ango doza Kurdî heta çi astekê wê giraniyê bidiyê de ew çenteyê ku te behs kir ku girîng tê de heye doza Kurdî di wir de heta çi astekê wê berçav were girtin û were behskirin. Ji xwe niha îro şerê bersa Rojhilatê Fera dibe. Wê çawa qedera PYD'ê û dezgehê wê ava bûne wê çawa çareser bikin. Bawer im Rûsya îro maştirê esasî ye, îro neqşa Sûrî ew ê pêşkêş dike lê bi alîkariya Amerîka. Mumkin e Rûsya û hinek hêzên erebî bi taybet Îmarat û Siûdî Rojhilatê Feratê, Dêra û Rozorê Reqayê lê nehêlin rejîma Îranê û nîzam bê. Mumkin e jî Tirkiyeyê wek vegerin tifaqa Adana ku berê sala 1998 de digel rejîma Beşar el Esed tifaq kiriye, hinekî wê tifaqatê nîvgocî bin, ne bi temamî, ne li gorî dilê Amerîka temamî bê, ne li gorî Rûsa bê, ne li gorî Rûs Tirka jî bê. Lê armanca herî giring wê nikaribe rejîm û Îran Rojhilatê Ferat û sînorê Iraqê dagirker bike, ji ber ku ev Rojhilatê Ferat di asta neft û xazê de pir giring e ji Amerîka re, ji Rûsa re. Ji ber meşrûê Amerîkî ne Sûriya tenê, meşrûê Amerîkî meselê digihê heta Urdunê, heta Behra Sor. Ji ber vê yekê ne mumkin e Îran karibe bandor bike ji nişka ve jî tifaqatê Yemenê çêbûn, ji ber ku xwestin Îran dorpêç bikin da ku karibin nehêlin ew bazirganî û rola Îranê xurt Tê wateyê ku derkirina Îranê ji Sûriyê li ser destê Amerîka di rêya Tirkiye û welatên Erebî ve tê Welatê Erebî û digel Rûsya ji ber ku wextên lê temaşe bikin rast e Rûsya û Îran hinekî dostaniya Astana dikin lê nakokiyê Rûsa li ser neqşa Sûrî heye bi Îraniya re. Heker hat. Û mumkin nîne ev na. Tiştek di hundirê Sûriyeyê de nema wê Îran qebûl neke ji Rûsya re ku bandora wê li Sûriyeyê be. Ji ber vê yekê jî metirsiya terorê, Îslamê ji Rûsa re jî giring e ji ber ku lê dostaniya Rûsya bi Amerîka re ji bonî alavên. Ji bonî şêweyên aborî gelek tifaqatê aborî di navbera Tirkiye û û Rûsya de çêba û di gel hinek gelek gelê wek Kazaxî, wek Turkmenistanî di Cumhuriyetê berê ê Sovyetê de. Sovyet Amerîka Rûsya dixwaze piştevaniya Amerîka ji bonî pirsgirêkek Ukrayna wek pirsgirêkeke herî giring e di navbera Rûsya û Ewropa de. Hinekî jî Ewropa piştevaniya vê projeyê wê bike ji ber ku çareseriya îadet el amar di hundirê Sûriyeyê de wek projeya Rûsî Siûdiya Erebî xwe daye ber hemûyî. Ji ber vê yekê jî her yek bi awakî dixwazin ji ber li xwe ev tiştê ku îro danûstandinê Îmarat û Behreyn nişka ve vegerehene bi rejîma Beşar Esed wek tehîdî evane hemû ser tifaqek neqşa pêşeroja Sûriye heker piştî demên tê çar meh in sê meh in piştî Bêtirson doseya Sûrî dest wergirê wê mumkin e bê ser masê ew komîteya destûrî ji ber Rûsya heger hûn bizanin der arkê de jî ragihand Rûsya projeke wê ji bonî pêşeroja Sûriya destûrî pêşkêş kir. Baş e mamoste Abdullah. Ewana wê vegerin dîtina Amerîka wek small group çawa pêşeroja Sûriya ya Rûsya wê bi hev re karibin neqşa Sûrî li hev bikin li gorî welatekî nû bi alîkariya Te got Rûsya, te got Rûsya ku wê roleke serekî an goya rîzanê serekî, laibî serekî di nexşerêya Sûriya nû de wê bilîze an goyê pêşkêş bike. Rûsya heta deh jî Amerîka bo çendî tometbar dikir ku wê kiyanekî kurdî ava bike li rojhilatê Çemê Feratê. Tê wê wateyê ku helwesta Rûsya li hember doza kurdî nerênî ye di dema dawî de. Ya herî baş Amerîka bû di heman demê de Amerîka jî xwe ji pişta Kurda vekişand û radestî Tirkiyê em karin bêjin bikin. Di vir de hevkêş çawa doza kurdî di navbera her du welatên zilhêz de? Rast e, ew hinekî mesalihê xelkê berî her tiştî ye. Divê em bizanibin siyaset mesalih in. Belê. Em û Kurd di vê qonaxa giring cografî de beşekî esasî ne lê car caran rola me ne rola esasî ye ba xelkê li gorî berjewendiyê tifaqatê dewlî. Helbet Uxtê di va fişara dibêje Rûsya bi hev re wek nakokiyê di nav diplomasî bi hev re dikin. Lê dawî neqşa Sûrî her du jî dizanin pêşeroja Sûriye bê Amerîka nabe, bê Rûsya nabe û bê laibê mezin Tirkiye nabe. Armanc jî wek min got di çentê John Potter de Bolton, Ew qonaxa îro Îsraîl wê proje Amerîkî pêşkêşî Îsraîl bike, piştre jî wêrê Tirkiye. Yanî balkêş e dema ku John Bolton piştî ev nerîna Amerîkî ya nû ew gerawî tê wextê dema ku Reîsê Meclis el Emn el Qewmî Amerîkî tê dêmek xuya ye stratejîya Amerîkî divê bê meşandin heker piştî ku îtifaqatê xwe bi Amerîka bi Îsraîl û tu zanî jî gelek caran Nakokiyên siyasî di navbera Tirkiye û Amerîka, Îsraîl de hene, lê di warê aborî di asta bilind de tiştek nehatiye guhertin. Di siyasetê tîcaret û elaqat şiklek e û helwest û mewaqifê ku tên guhertin cida ye. Ji ber vê yekê jî doza gelê Kurd ne mumkin e bê Sûriyeke nû û bê ku Sûriyeke nû ava be bê ku doza gelê Kurd ew Sûriya berê wek PYD'ê rîhan dike û tesrîhat û gera wê xwe dixwaze bavêje hembêza rejîma Beşar Esed, ew ne naçe serî û ro bi ro kaxet tên diyarkirin, îro meydan meydana siyasî ne rejîm mesênê, îro Amerîka, Rûsya, Tirkiye ye. Belê. Ne Îran e jî. Baş e Mamoste Ebdulbasit. Di dema niha de du bijarde li pêşiya Kurdan hene li devera, nabêjim Rojhilatê Çemê Feratê, deverên Kurdistanî li wê deverê Rojavayê Kurdistanê. Ew yek jî ku digotin şirovekaran tevaya ya şirovekaran got ku Tirkiye wê derbas bê û aliyekî din got rijêma Esed wê derbasî yên vegerê wê deverê. Ji her du bijarde kîja bêhtir wê ziyanê bi doza Kurdî bigihêne yan got di her du bijardeyan de derbasbûna Tirkiye yan rijêma Esed ew demana çi ne ku netewa Kurdî ne bes doz, netew werê parastin. Xweziya ê min e dibêjin xweziya hê bijarda sisiya mala kurdî yekrêziya gelê kurd bin sîwana tifaqatê Duhok û Hewlêr yek û dido û serpereştiya Serok Mesûd Berzanî ew yekrêzî ava bû. Hingî mirov karîbû li ser masê wek rûs dibêjin dema te li ser masê bê darê te destê te bê dikarê biryara xwe bê serî. Belê. Ew muhim bû lê mixabin PYD'ê heşt sala bi hemû tifaqatê xwe pêlê kir. Dema got li encamê vî şerê heşt sala dimezêne Kurd 10,000 xurt hatin şehîdkirin û rêz û hurmeta me ji xort û ciwanê Kurd ku xwîna xwe dan. Erda Kurda vala bû, Efrîn wêran bû, kete bin dandora hêzên çekdar ê ku kîna Reqa û dora zarê serê Kurda de li Efrînê bû, Kobanî wêran bû. Mixabin ew siyaseta çewt ya ku PYD'ê tim destê xwe neda Kurda da di xeyrê Kurda. Ew neçû serî lê di baweriya me bijarde herî em mehkûm in bi cografya. Belê. Em bêjin nebêjin Sûriya berê û rejîma Beşar Esed ne mumkin e karibê bandorê seranserê Sûriya bike. Ne Amerîka dihêlê, ne Rûsya jî heta dawî ferz e piştevaniya rejîmê dike ji ber ku wek hebûneke şer'î bê û Tirkiye jî qebûl nake. Ji ber vê yekê bijarda yekê ew hinekî xeta PYD'ê ye wek tê diyarkirin û tesrîhatê we. Lê nerîna herî wek cografya, wek şoreş, wek ereb, wek pêhatiyê wê pêşerojê û Amerîka di hilfê NATO de Tirkiye tê de, hevalbendê wê Ewropa Heta dawî ne mumkin e dev ji Tirkiye bir. Ev cografya dawî wê bijarda di dua herê serî. Lê gelo wê çawa wê derbas bibe lê ne bi awakî wek Tirkiye dixwaze. Ji ber heta niha qonaxa Minbicê, levkirina Minbicê wê pêşeroja tifaqa ji Rojhilatê Firatê jî ziyad. Mamoste, tê wateyê ku rêkeftina Adana wê bikeve barê cebicêkirinê de? Ew yek ji babetê dokumentê berê wê rajnê de. Zanê çima? Ji ber ku di dîrokê de heta niha doseya Ferensa. Di hundirê Sûriye de bê Fransa ne mimkun e doseya Sûriye bê tenê. Û heta îro jî çareseriya Kurdistana yanî Iraqê jî bê doseya Brîtanya ne. Ji ber ev mustameratê berê, ev tîfaqiyatê dewlî hene. Ji ber vê yekê heta 2022 wê her tişt çareser bê di Rojhilata Navîn de. Ji ber tîfaqiyatê Lozanê 2023 ye gelek tişt hene bi xwe re. Ji wê wê yekê heta niha alem papendî bê tifaqa 23 ye. Ji ber vê yekê tifaqatê Adana ew di navbera asta rejîmê û Tirkiyeyê de ye. Helbet rejîm û Tirkiye jî karê wa yê danûstandinê ji hev neveqete, çi di asta Astana de be, çi di asta Sûçî de be. Ji ber vê yekê divê em xwendina siyasî wek xelk çi li berjewendiya dimêzêne, em karibin berjewendiyê xwe bi balans û paralêl bi wan re ava bikin. Ne em bibin edat û alav ji cihekî herin cihekî û Kurda bixin weke lu'betil qumar. Îro miletê Kurd Di vê qonaxa girîng berpirsiyartî hemû di vê rajnê de ne ene kesê tenê ye, ne siyasetmedar tenê, divê ev qonaxa girîng her kes nebe weke heşa bê bê hêvî pişt hinekê ku karibin ne îro ringê we li Şamê ye, geh li Îranê ye, geh li Bexdadê ye, ewana divê jî hesaba bikin û hêzê çekdar û leşkerî di hundirê PYD'ê de wê nemîne ji ber îtîfaqatê Amerîkî, De'm el-Irhab û DAIŞ sersalê xelas dibe û îtîfaqiyatê naftê jî Seranserî tîfaqiyatê naftê di navbera Fransa û Tirkiye û nîzamê de, Amerîka û nîzamê de ew tîfaq jî xilas dibin. Wek min got bi hatina Peterson doseya Sûrî awakî yanî wek çawa firq li mesarat jê dibe wek çawa ya Oslo çêkir. Wê mesarê Sûrî li başûr bi awakî bê li bakur awakî doseya Sûrî ne hemû bi hev re wê çareser bê û mumkin e jî Rûsya û Amerîka bi destê Peterson ser destûreke nû ava bike ku Beşar Esed jî qebûl bike piştî ku destê Îranê ji hundirê Sûriya Paşa mamoste Abdulbasit lawaz û zeîf bikin. Pirsyar, te behsa ku di sala nû de gelek guhertin werine kirin, aliyên Kurdî çi prose li cem we hene da ku bibine hejmarek, bibine reqemek di wan planên navdewletî de ku dêne darêjtin ji bo Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî? Divê em wek Kurd stratejiyê zanibin pê Proje, tiştek heye, proje proje hazir. Wek stratejiya siyasî ne mumkin e qedera gelê Kurd bê Rûsya û bê Amerîka bike. Û ya diduwa divê em Kurd Kurdistana Sûrî di cografya ku de de ne. Em ne li Deraayê û em ne li li Swêda ne. Îro em li bakurê Sûriyeyê 800 kîlometr sînorê Tirkiyeyê. Û piştî wî sînorî Kurdistana Tirkiyeyê ye. Û li vî alî Kurdistana Sûriya ye. Ala yanî aramî û diyaloga aştiyê di berjewendiyê gelê Kurd de ye. Kurd nebin alavên neynûkên Îranê û Qendîlê ku karibin şerekî bêne hundirê Sûriyeyê û em Kurdê Sûrî bibin qurbaniya nakokiyê hundirê vê cografya ku îro em bêjin nebêjin hemû kes tê guhertin îro ev cografya tu neçarî pê ku tu karibê ber bi çav bistê wek stratejî. Ji ber vê yekê ji bî stratejiya gelê Kurd aramî û bi aştiyane û bi diyalogê bi ereba re pêkhatê wek Asûrî, wek Turkumanî, wek kesên îro di bakurê Sûriyeyê ye û bêguman jî bi Tirkiyeyê re jî. Dijatiya Kurda di dijatiya ku îro. Enekese vê stratejiyê digire beriya te behs kirî? Helbet îro mesela îro Kurd enekesê di diplomasiyeta xwe di seranserî heşt sala xwîna gelê Kurd, kurdewarekî Kurd nehatiye kuştin. Siyaseta rast ku ew e tu çawa her xortekî kurd dikaribê xwîna wî biparêzê. Tu ne kurda bixê qurbaniya xwînê û slogana û bê encam. Di şerê siyasî de û di xebata siyasî de enekesê ti zirara tijatiya miletê xwe û miletê xwe nexisê qurbaniya berjewendiyê xelkê. Heker gavê mezin jî neavêtibin wek hinek dibêjin lê. Miletê xwe nexistiye tehlûkê wek xeyrî 10,000 xortî ciwanê Kurd. Gerek her xort û şehîdê gelê Kurdistanê pirs bikin ew kezeb û dilê we ji ber çi dihat kirin? Ma ne ji bo Kurd û Kurdistanê ye. Kanê ew encamê wê ne? Lê di warê diplomasî de enekesê doza gelê Kurd bi Rûsa re îcabî pozîtîf e, bi Amerîka re pozîtîf e, bi Fransîya re pozîtîf e, bi Alman re hemû jî dibêjin ino şêweyê diplomasî û aştiyane li ba hemû kesî heker ne ji bo enekesê be. Îro royê Kurda, dixwazim bêjim, royê Kurda li ba gelek nefşê Ereba di pêşerojê de kîna Kurdî hunrê geleka de hatiye netîce siyasetê PYD'ê. Ê heke ne ji enekesê be, Îro ew kîna wê hê meztir û girantir be li ser Kurdan. Baş e, gelek spas ji bo birêz Abdulbasit Hemo Cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ku li stûdyoyê mêvanên bû. Gelek spas mamosta.